Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhîsselatu weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 24 ê meha Şe'banê ji sala 1440 ê piştî hicreta Pêxember aleyhîsselatu weselam got di heman wextî de 29 ê meha Nîsanê ji sala 2019 a roja Duşemê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê Em vê dersa he dixwînin ji kitaba Tewhîdê, Bingehên Baweriya Îslamê, a ku Seydayê Mela Huseynê Êsî nivîsandiye û berhev kiriye, Xwedê xêra wî qebûl bike. Em hin di behsa çi de ne? Baweriya pêxembera ye. Êdî me behsa pêxemberê axirzeman Hezretî Muhammed kir, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ka êdî mafê pêxember li ser ummetê yanî heqê pêxember li ser ummetê çi ye û erka ummetê li pêşberê wî yanî wezîfa me li bara pêxember çi ye? Heqê pêxember li ser me çi ye û wezîfa me li pêşberî pêxember çi ye? Em divê baweriya me bi hemû pêxembera heye û pêxemberê axirzeman, pêxemberê me yê dawî ye Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê me ye. Êdî û xilas yanî hema me wilo bêjin û xilas yanî wezîfa me li bara pêxember çi ye? Ummet divê ku li bara pêxemberî çawa bê? Ê wê bêjin. Divê eşkere ye ku li ser mirovê mumin û bawermend gelek maf û hiqûq hene. Yanî hiqûqê distûyê me de, distûyê me bawermenda de hiqûq zehf in. Divê ku em wa hiqûqa pêk bênin. Yek ji wan jî mafê pêxember ê li ser ummeta wî ya, yanî heqê pêxember e stû me de ye. Divê ku em wê wezîfeyê pêk bênin. Aha. Ku her mu'min bi pêkanîna wan mafan mukellef e, bin emr e. Yanî divê ku wan mafa pêk bêne. Hay demê hinek hiqûqê pêxember, heqê pêxember stû me de. Mafê pêxember stû me de çi namê hineka bêjin. Hin ji wan ev in. Yek, baweriya bi pêxember. Divê ku baweriya me bi pêxemberê axirzeman û bi hemû pêxembera hebe. Ev yek. Pêwist e, lazim e em bi awayekî qet'î û esihî û binbir bawer bikin ku Muhammed pê Muhammed pêxemberê axirzemên e. Yanî yê axirê zeman, dawiya zeman. Û bi bal tevekê mirov û cinan ve bi pêxemberiyê hatiye hinartin. Ji hemû cinan re, ji hemû însanan re hatiye. Divê ku em vê tiştî bawer bikin. Qet'î, esihî, çi qas tişta ku ji me re anî û ya ku ji me re gotî rast e. Derew tê de nîne. Lewra ew ji kîsî xwe napeyivê, belkî ew bi wehya ku Xwedê jê re şandî dipeyivê. Bê Xwedê çi wehî jê re şandiye bi wê wehyê diştexilê. Xwedê Teala di vê derbarê de wiha ferman dike, Ew, yanî Muhammed, ji kîsî xwe napeyivê. Peyva wî, yanî gotin û şteqaliyê wî her wehyeka ku ji cem Xwedê jê re hatiye wehîkirin. Sûretê Necm, ayet 3 û 4. Belê. Ev yek. Ayeta siyem ya çar. Ev heqek. Divê ku em baweriyê pêxember bênin. Heqê di dua îtaet û beremriya pêxember. Em li ber emrê pêxember amade bin, hazir bin, em îtaata wî bikin. Her çiqas emr û fermanên ku pêxember ji me re anî an ji me re gotin, pêwist e em qebûl bikin. Bê xwe bê pêxember çi emr û çi ferman ji me re anîbê yan ji me re gotibê, pêwist e em qebûl bikin û wan emr û fermanan li gorî hêza xwe, li gorî qeweta xwe di jiyana xwe de misoger bikin. Yanî di heyata xwe de bi cih bikin. Yanî bê Xwedê çi emr kiriya ser devê pêxember, pêxember çi ji me re aniya, divê ku em wa emra pêk bênin di jiyana xwe de. Xwedê Teala di vê mijarê de wiha ferman dike, Eger win bi gotina pêxember bikin, win dê bi ser riya rast ve bibin. Eger ku win bi ya pêxember bikin, win ê bi ser riya rast ve bin. Sûretê Nûr, ayet 54. Ka em vekin ew ayet erebiya wê em bibînin. Sûretê Nûr ayet 54. Sûretê Nûr ayet 54. Ha. Belê. Qul tu bibêje ya Muhammed ji we re, Bismillahirrahmanirrahim, Atî'ullah ve atî'ur-Rasûle. Îtaiya Xuda û îtaiya Resûl bikin. Ha fe în tewellew, eger pişta xwe bidine te, fe innema aleyhî ma hummîle. Wezîfa ku li ser pêxember e û wezîfa xwe anî cih, we aleykum ma hummîltum û barê ku we jî yanî wezîfa we jî yanî gunhê ku we kirî gunhê we jî ji we re ye û ku we biya wî nekiriya. Ha we in tuti'uhu tehtedû, eger ku hûn îtaiya wî bikin, hûn ê bi ser ya rast ve bibin, we ma alel-resûl illel-belâgul mubîn, û ji xwe wezîfa Resûl ew e teblîgatê ji we re bike. Belê. Xwedê Teala fermana xwe digel ya pêxemberê xwe beramber gerandiya, yanî fermana Xwedê û fermana pêxember weke hev in. Xwedê Teala fermana Xwedê û pêxember kiriye weke hev. Yanî însanê ku biya pêxember bike weke ku biya Xweda dike. Însanê ku biya pêxember neke weke ku biya Xwedê jî nekiriye. Ev kerem û qenciyeke ku Xwedê daye pêxemberê xwe, qedirbilindî û rûmet e. Ev qedirbilindî û şerefeke ji bona pêxemberê wî, yanî îtaeta pêxember û emr û fermanê pêxember jî kiriye beramberî ê xwe. Lewra pêxember ser kîsî xwe, ser navê xwe tiştekî emir nake, tiştekî helal e yan heram nake, bê Xwedê çi jê re gotiye wê dibêje. Xwedê Teala wisa ferman dike, Ew kesê ku bi gotina pêxember bike, ewî bi gotina Xwedê kiriye. Kesê ku men ata Resûl feqed ata Allah. Kesê ku kîjan sûret e? Sûretê Nîsa ayet 80. Ka em vekin. Sûretê Nîsa ayet 80. Em dixwazin erebiya wê jî bibînin wilo bêhtir zewqa wê heye. Sûretê Nî em hafiz mana me bi dest xwe re ew kirban ha. Men yutî'ir rasûle feqed ata'a Allah. Kesê ku îtaiya Resûl bike her wekî ku wî îtaiya Allah kiriye. Û kesê we men tewella û kesê ku berê xwe bizîvênê ji îtaiyeta pêxember fema erselnake aleyhim hafîzan. Ya Muhammed me tu neşiyandiye li ser wan gotin bê hafizê wan a. Lê belê evan ayeta ayetê berê ya cîhadê ne. Yanî heta ku hê Xwedê cîhad emir nekirî ev ayetê ha gotê we ma ala resûl el belagh ser we resûl ji belagê pê ve tiştekî din ê ne teblîgat a. Ev beriya cîhadê wilo bû. Lê êdî piştî cîhadê ku emrê cîhadê hat êdî wê bibêje gava îman neanîn wê bare herbê bike. Heger ehlû kîtab bin wê cizya xwe bidin, heger na bi em cizya xwe jî nadin wê bare herb were kirin. Vêca ew kesê ku li dijî pêxember herê yanî li ber pêxember rabê di vê derbarê de fermana Xwedê ev a. Ka yekî me sere qebas vêca ew kesê ku li dijî pêxember herê Xwedê Teala bi encameke dijwar ew tirsandiya yanî gotiye dawiya wî zehf dijwar e. Di vê derbarê de, di vê derheqê de fermana Xwedê ev a, Vêca ew kesên ku li hemberî fermana pêxember tev bigerin. Yanî li ber emrê pêxember rabin. Bila ji belayekî ku tê were serê wan yan jî ji ezabekî cansoj ku wê li axiretê dê wan bigire, bila xwe biparêzin. Belê, bila xwe çi bikin? Bila xwe muhafaza bikin. Em ê vê jî bêjin, Wezîfa sisiya heqê pêxember ê siya stûme de çi ya? Hezkirina pêxember e. Divê ku em hez ji pêxember bikin. Divê ku em hez ji pêxember bikin. Yekê hezjêkirin hezjêkirin. Zêd bêje hezkirin. Erê hezkirin û hezjêkirin weke hema. Em dibê hezjêkirin ew dibê hezkirin. Erê. Lê çi çi? Lê çi? Mesela ez ji xwendinê hez dikim. Hejê dikim. Yanî hejê dikim. Ez hez ji xwendinê dikim. Dibêje hez dikim an hejê dikim? Hejêkirin. Em behsa hejêkirinê dikin. Bêje wela ez hez ji Xwedê û pêxember dikim. Hejêkirin çi ye ku miho biya wî dikê? Însanekî ku miho hez jî bikê miho çi yê dikê? Ha tu çiqa tu bi devê xwe bêje wela ez hejê dikim jî gulê ku tu biya wî nekê? Ev gotineke pûç e neno. Aha. Hezkirina pêxember yanî hejêkirina pêxember. Hezkirina pêxember, hejêkirina pêxemberê Xuda erkekî rewa ye. Yanî ev wezîfeke li cih de ye li ser ummeta wî. Vêce lazim e mirov ji pêxember hez bike. Divê ku em çi bikin? Em ji pêxember hejê bikin, em hez ji pêxember bikin. Di hedîsa şerîf de wiha gotiye, Kes ji we Pêxember hal gotiye, Kesek ji we bi awayekî tekûz û pêdivî nabê Xudan bawer, yanî kes ji we îmana wî çênabê, heyanî ku ez ji zarokên we, ji dê û bavên we û ji tevekê mirovan bi bal we ve hezkirîntir nebim. Yanî heta ku ez Hejêkirina min ji ya zarokê we, ji ya dê û bavê we û ji ya tevekê mirovan ne zêdetir bê, hingî îmana we çênabe. Naxwe divê ku hejêkirina pêxember ser a zarokê me re bê. Yanî em bêhtir hej xwe bikin an bêhtir hej zarokê xwe bikin. Dê û bavê me bila bêhtir hej me bikin yan bila hej pêxember bikin. Ha. Mo bêhtir hej dê û bavê xwe bike yan mo bêhtir hej pêxember bike? Ha, mo hej pêxember bike. Mo bêhtir hej însanê dinyayê bike yan mo bêhtir hej pêxember bike? Ha. Ê kamê çawa zanibin filan kes îslam. Tu bêhtir hej pêxember dike yan tu bêhtir hej dê û bavê xwe dikî? Ha, min hej pêxember dike. Siya bend. Zêde hej Xweda dikim. Erê yanî Xwedê hejêkirina Xwedê jî bi hejêkirina pêxember re ye. Yanî her du yek in ha. Erê Îsmaîl. Hej pêxember seyda. An hej bêhtir ji dê û bavê xwe. Her dik jî seyda. Na ê lazim e yek ji yekî zêdetir bê. Her du weke hev çênabê. Hej pêxember. Ha bêhtir em an em ji kê firsena me bê hej pêxember. Erê seyda. Sofî. Sofî. Tu bêhtir hej dê û bavê xwe dikî yan tu hej pêxember dikî? Ah, Allahümme salli ala Muhammed. Ê de kam ê em ê çawa ez Abdurezak. Em bêjin. Erê îdî îdî tê hej pêxember bike ne hej waqa însanakê. Îdî hejê kirin çawa em ê zanibin ka em ê çawa zanibin ev însanê ha bêhtir hej pêxember dike an hej dê û bavê xwe dike. Gava ku dê û bavê wî tiştekî jê re bêjin û pêxember tiştek gotibê, tu biya kê ji wan bike mana ku te bêhtir hez ji wî kir. Mesela pêxember dibêje dibê çi? Dibêje mêj bikin. Dibê li mêj bikin. Yanî dibê Xwedê ji wan re gotiya li mêj bikin. Ê dê û bavê te jî dibê li mêj neke. Ê hingî tu hez ji kê bikê tê gotina wî, tê biya gotina wî kê. Ne wilo? Yanî mo heş kê bikê mo biya wî dikê. Ê gava dê û bavê me tiştekî guneh ji me re bêjin û pêxember ji gotiye wî tiştî nekin û em jî bikin ava na em gotina bavê xwe em gotina dê û bavê xwe bikin pêşiya gotina pêxember de manaya wê çi ye yanî me bêtir heş dê û bavê xwe kir. Divê ku hejêkirina pêxember ser ya hemû kesî re be yanî mo biya pêxember bikê. Erê. Naxwe kes ji we bi awayekî tekûz û pêdivî nabê Xudan bawer, heyanî ku ez, yanî pêxember dibêje, dibê ez ji zarokê we, ji dê û bavê we û ji tevekê mirova bi bal we ve. Hezkirîntir nebin îmana we çênabe. Enes Xwedê jê razî bê dibêje, Rokê zilamekî ji pêxember pirs kir, got, Qiyamet kengî ya? Zilamekî hat ji pêxember pirsî, Got, Ya Resûlê Xwedê ma qiyamet kengî ya? Pêxember silafê Xwedê lê bê got, Ma te çi jê re hazir kiriya? Ka bêje te çi ji qiyametê re hazir kiriya? Yanî hema kengî bê te ne çi jê da. Ne esil tu wextê wê zanibê. Ew ne muhîm a. Ka te çi ji qiyametê re hazir kiriya? Wî zilamî got, Min tu tu jê re hazir nekiriya, belê ez hez ji Xwedê û Resûlê wî dikim. Got, Wela min tiştek ji qiyametê re hazir nekiriya, lê ez hez ji Xwedê û Resûlê wî dikim. Pêxember got, Tu digel wan ên ku tu ji wan hez dikî. Ê guna xwe tu biwarê. Te hez ji kê bikê roja qiyametê tê biwarê bê. Ê te hez ji Xwedê û pêxember dikê. Temam naxwe roja qiyametê tê wê Xwe Teala rehma xwe te bikê û tê pêxember re bê. Temam. Naxwe em hez ji xiraba bikin em ê roja qiyametê bi xiraba re bin. Em hez ji însanê ku îçkiyê, qumarê û faîzê û eraqê û zinayê însanê xirab em hez ji wa bikin. Vanê got di va televîzyona de di va filîma de ana ev dîzî filîmê got dilêjin hemû na tazî ne. Rût in, zilam in, pîrek in, nav hev de ne û xirabî û îçkî û qumar û dawet û govend û reqs û dansoz û çîplaq û ta her texlîtê pîsîtiyê di va dîzî filîma de heye nîne? Di va televîzyona de. Ê wextê ku em hej wa însanê wa filîma, wa sanatçiya, wa şerqîciya, wa sînemaciya em hej wa bikin ê roja qiyametê em ji em ê biwarin. Tu hej wa kir? Ê tamam. Ê cihê wa ceheneme ya, tu jî tê bar. Divê ku ma hej wa nekin. Mo ji wa aciz bê. Çima? Tiştê ku Xwedê heram kiriya hemû tiştî dikin di wa filîmê xwe de. Xwedê Teala tazîtî, rûtbûn, çîplaqliq heram kiriye nekiriye, yasax kiriye nekiriye? Ê di va filîma de hemû na tazî ne, na rût in. Aha. Ya va wî çi vê heramiyê dikin. Xwedê Teala îçkî, eraq, heram kiriye nekiriye? Ê di wan filîman de eşkere eşkere bi eraqê nabixwin. A reklama eraqê dikin. Xwedê Teala zilam û pîrek û destê hevdû bigirin û bi hevdû re bireqsin û bi hev re rabin rûnin Xwedê Teala heram kiriye nekiriye? Kiriye. Ê di van filîman de ev tişt hene nînin? Hene no. Qumar heye. No no. Qumarê dilêjin. Her tiştê heramî heye. Ê wextê ku em hej wa bikin ava em jî bûne hevalê wan. Divê ku em hej wa nekin. Em filîmê wana seyr nekin. Hiç filîma nabêjin. Televizyona qebla dikin. Arê arê. Tamam. Seyda. Belê. Ev got televizyon îcat kirî falan. Erê got televizyon çêkirî kafir in. Yanî kafir ev televizyon çêkiriye. Lê îdî heger ku em vê televizyonê di qenciyê de bişixulênin. Yanî tu li qenalê îslamî û li yê Quranê û waaza qenalê ku waaza tenê dibêjî. Ne ku carna waaza dikî û carna wa dîzî filîmê tazî û rût dileyzênî. Wextê ku tu wa qenalê filîma ê ku filîmê rût tê de hene tu wana tu bigirê û tu qenalê îslamê tenê ew jî hindik in yanî qenalê mislimanan jî hindik in. Tu wa tenê bihêlê tişt nabê. Lê got wayê dijî mêzinê Avê mesa pîrekê gotêne ser ê goyê ê xebelera jî bêje. Ana ser vekirîna, ha heta vê dirê singa wana vekiriya, ana rûtin, ana etekê wa ewê go xebelera dibêjin etekê wana heta vê dirê ha vê dirê kina û paqê wa rûp û rûtin. A mesela heram e gune gelin mol wan mol wana nemêzin. Yan jî şalekî û tang tang li xwe dikin. Eva weke ku rût bê. Dîsa eyê ku va şala li xwe bikin weke ku rût in. Pêxember aleyhisselatu vesselam ji wan re dibêje çi? Dibê a bi cil in lê a rût in. Yanî cil ser wa heye lê hengî ew cil laşê wa dijdênê weke ku rût bin. Guneh e. Tamam. Tamam. Gotana me hemû bikê cenetê de amîn. Wekî ku em bi vê gotina pêxember dilxweş bûn, em bi ti gotinê dilxweş nebûbûn. Yanî pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje, divê tu heş kê bikê tê biwarî. Enes got, Vêca ez ji pêxember, Ebû Bekir û Umer hez dikim û ez hêvî dikim ku bi sebûnet hezkirina xwe ya ji bo wan ez roja qiyametê digel wan bim. Divê gava pêxember ji vî ji viyê E'rabî re wilo got, keyfa me zehf ji vê gotinê re hat. Ê min got na, me got na xwe ez jî Enes dibê Enes zar zarok wiha zarokî weke we bû. Hê zarok bû, diya wî wî dabû ji pêxember re gotibû bila xizmeta te bikê. Her timî dî. Ne ew ê got di wê kîtabketî de ew ê got hij pêxemberê min. Belê, ew Osame bû, ew yekî dî bû. Êdî Enes hê zarok bû, deh salan got min xizmeta pêxember kiriye. Deh salan got ez ê mala wî bûm îşê. Wextê ku xizmeta pêxember kirî zarokê wek o bû î neh deh salî bû. Ê deh sala jî ê deh sala jî xizmeta wî kir. Nava bû 20 wextê ku pêxember aleyhisselam wefat kirî dora bîsta wa bû yanî hê zarok bû ha. Ê ji nû bû xort bû. Digo erê ez jî naxwe hej pêxember dikim, Ebû Bekir dikim û hej Umer dikim, ez hêvî dikim ku înşallah roja qiyametê ez barim. Ê naxwe ku mo hej yekî bike divê ku mo wî çilo bike, mo wî nas bike û mo biya wî bike ne wilo? Aha. Ne bes e. Em ya çara ji xwe heta pênca. Wa em bêjin xwe tamam bila em ê bêjin. Xwepêgirtina bi pêxember, divê ku em xwe pêxember bigirin, yanî xwe biriya wî bigirin, tamam? Lazim e em exlaqê pêxember ji xwe re bikine pêşeng û nimûne û em xwe pê bigirin. Em ê exlaqê xwe weke exlaqê pêxember bikin. Bi pêxember çi kiribe divê ku em jî weke wî bikin. Xwarina wî, vexwarina wî, cilê wî, şteqaliya wî, rabûna wî, rûniştina wî, exlaqê pêxember çi be divê ku em jî weke wî bin. Em pêxember bikine ornek ji xwe re. Ê heta ku em pêxember bikine ornek divê ku em wî nas bikin. Ne wilo? Xwedayê Teala di Qur'ana qedirbilind de wiha ferman dike, Gelî bawermendan! Sond be bi rastî ji bo we di jiyan û tevgera Resûlê Xwedê de ji bo wî kesê ku xelata Xwedê Teala û çavpêketina roja axiretê hêvî bike û Xwedê Teala di bîra xwe pir bînê, nimûneya ke spehî û kamil heya. Yaw yekî ku bê ez hez Xwedê dikim. Tamam. Go bê wela go ez xelata Xwedê dixwazim. Yê go bê ez xelata Xwedê dixwazim. Yanî cenetê dixwazim. Û roja axiretê ez hêvî dikim ku ez xilas bibim û zehf Xwedê bêne bîra xwe ji bo însanê halo bila kê bibe nimûne û ornek bila pêxemberê Xuda Resûlê Xwedê bê nimûne nimûne ke zehf spehî û xweşik tê de heye miho pêxember ji xwe re bike nimûne bike ornek her tiştê xwe weke pêxember bike aleyhîsselatu wesselam. Ha hingî wê Xwedê Teala xelatê û cennetê bidê me û înşallah ême bê cennetê bibînin. Tamam. Enilhamdulillahî Rabbil Alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê Alemiyan. Sofî bilgî de.